Melûm di Quranî Kerîm de Xweda Ezze we Celle di 33 ayeta de dibê ya eyyuhellezîne amenû eqîmus selate we atû zekate. Ey ehlê îmanê win li mêj bikin zekatê bidin. Di 33 ayeta de Xwedê Teala zekatê û li mêjê bi hev re zikir kiriye. Melûm ayriyeten behsa li mêjê heta 82 cara derbas dibe. Lakîn zekat û li mêj bi hev re ne. Çima Xwedê Teala ewqas önem daye zekatê ku bi li mêj re zikirê melûm di li mêj dîreka dînî İslamê ye. Te mufesirê Quranê dibên li mêj razîkirina Xweda ye. İnsankî ku li mêj bike ji Xweda re rukû û secda bibe Xweda memnûn dike. Ku zekatê jî bide Xweda yani ew insan feqîra memnûn dike. Yani ji ber wî hawey insankî ku heqê Xweda bi cî bîne ê feqîra bi cî neyne ê îbada bi cî neyne wî heqê Xweda bi cî nayne. Ê feqîra bi cî bîne ê Xweda bi cî neyne wî bi cî nayne. Ji ber wî hawey zekat û li mêj bûne xwişk û bira ji hev re. Melûm zekat temîzlixa mal e. Yani heta Xweda Ezze ve Celle tuzekî bîha enfisem. Mesela Peyxemberê me aleyhisselam di hadîsîya dibê ene axir nebîne ve entum axir li umem. Ez sona peyxemberan wî sona nebiyana. Ya eyyuhel nas ati'u rabbekum. Ey gelî insana ita'a Rabbê xwe bikin. Ve sallu xemsekum pênc wext li mêjê xwe bikin. Ve sûmu şehrekum meha Remezanê vê meha ku Xweda ser we ferz dike wê rojeyê bigirin. Û we eddu zekate emwalikum tîbeten biha nefsîkum. Û zekata malê xwe derxin û bi kêfxweşî bidin ji bo xatirê malê xwe temîz û paqij bikin. Zekat di erebî de mana tezkiye, mana paqijî ye. Ana ku mesela malekî ku zekat jê neydanîn ew mal yanê qirêj tê de dimîne. Ana mesela torbekî mesela meywa de sêvkî xerabe hebe di dernexî navê jî ew ê dora xwe tev xerab bike. Wextê malekî ku zekat tê de bimîne ew malê dinî jî bi xwe re îla dibe telefê xera dike. Ji ber wî Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de li serê ê ku zekatê nadin tehdîdê pir mezin kiriye. Mesela Xweda Ezze ve Celle dibe we enfîqû mîmma cealnâkum müstexlefîne fîhî. Wî malê ku min xelîfe olarak wekalet olarak we li serê daniye ji wî malî di rêya Xweda de bidin. Ayetkî de dinê de dibêje we enfîqû mîmma we enfîqû mîmma rezaqnâkum. Wî malê ku min rizq daye we ji wî malî di rêya Xwedê de bidin. Yani ev mal ne ê me ye, ê Xweda ye. Wexta Xweda Ezze ve Celle me îmtîhan dike bi van îbadetê hanê mesela her pênc ruknê İslamê xusen zekat muhebbeta mal yani tabî insan hene pir bi mal yani ekser ya bi mal yani ya jî bi maqam insan tên xapandin. Heta mesela ulemayê şerîetê dibên Xweda Ezze ve Celle li ser insana ferz kiriye ku ji Xweda hez bikin. Û Xweda hezkirina mal jî di qelbê insanan çêkiriye. Xweda emrê insanan dike ku zekatê bidin ji bo îmtîhan insan dike ku zekatê bidin emrê Xweda bi cî bînin bi kêf xweşî bidin dê me hezkirina Xweda ji ya mal zêdetir e. Ema ku ji timaiya mal bikin ji hezkirina mal zekatê nedin ya ê nebaş bin ya nerî cî wî da bidin dê me hezkirina mal ser ya Xweda da ye. Ê halbikî mal jî Xweda de wî Xweda dibî malê ku min daye we ji wî bidin. Ji ber wî heway insankî ku zekatê nede Xweda Ezze ve Celle roja qiyametê dibê fetukwa biha cîbahum ve cunûbuhum ve zuhûruhum haza ma kenestum li enfisîkum. Ew ew bibin perçê hesina wê zekatê bi wan perçê hesina kêlekê wan, singê wan, eniyê wan bê şewitanin bîne ev ya tu zanî cezayê çi ye? Cezayê wî malê ku Xweda dabû bi te, te jî xezîne kir, kir kenz te neda ev cezayê wî ye tu dikişînî. Ya tabî zekat zekata mal heye ya bedenê heye. Mesela ya mal melûm eger zêrê meriv, zîvê meriv, perê meriv, heywanê meriv, debira meriv hebe ev ya tiştê ku Xweda dibê we kesb kir. Keda kesbê xwe hûn ê zekata wî eger ji deha yek eger ji bîst yek eger ji çilî yek hûn ê bidin. Ev fitr zekata bedenê ye. Mesela di Remezanê de yani Peyxemberê me aleyhisselatü vesselam sewaba Remezanê dibe yekî ku rojî bigire, ji nanê xwe, ji ava xwe, ji şeweta xwe dûr bike û zimanê xwe, goyê xwe van ezayê xwe ji xerabiya dûr bike. Wexta îd bi ser de were hawê ku nû Xwedê wî dabe xwe Xweda gunahê wî efû dike. Îster îstemez însan gunaha dike, xetaa dike. A bi vê fitrdayîna Remezanê Xwedê Teala wan xetayê jî cî wî düzelmîş dike. Ew xetayê jî tê efûnkirin. Xwedê Teala jî bi temamî re jê qebûl dike. Gunahê wî efû dibin hawê ku nû ji diya xwe weldî be. Loma ana ku îd tê em tekbîra din, em kêf dikin, îda efûa gunah e. Ne ku îda xorin û vexorinê ye. Xwedê Teala emrê me kir ku rojî bigirin, mesela fitrê xwe bidin, zekatê xwe bidin, me emrê Rebbê xwe bi cî anî û îro em kêfa ku gunahê me Xweda efû kiriye, em wê kêfê dikin, me ebdîtiyê ji Rebbê xwe re kir. Ji ber wî haweyî zekat, Yani di İslamê de. Dîreka dînê Îslamê heta hatiye gotin ez zekat û qentaretul Îslam. Zekat kopriya Îslamê ye. Navêna Mislimana koprî ye. Yanî ana mesela zengîn ku zengîn be û feqîr jî feqîr be. Zengîn rehmê li feqîre neke wê ev feqîr daîm hesedê li wî zengînî bike. Heta bibe ê malî ve telefê heta bibe belkî li dû kuştayî bigere. Ema wexta ku zengîn sedeqeyê bide feqîra, wî têr bide, zekata bide, fitra bide ke ev zengînê wî jê re dua bike. Ulemayê Îslamê dibin însankî tabî dua di Îslamê de pir maqamkî alî û bilind jê re heye. Dibê en duayê meqbûl meriv qencî li yekî jî bike û ew jî îçten ji meriv re dua bike duayê meqbûl ew in. Ê wextê zengînkî xweyê trilyona ye, xweyê benzînlixa ye, xweyê çiftlixa ye, xweyê ersa û wextê li feqîrê neyê rehmê feqîr daîm jê hesedê bike. Ew ê lê nifira bike û her ku neyartiyê bike dû kuştina wî jî bigere. Ema wextê qencî lê bike wê jê re dua bike û duayê wî jî meqbûl e. Îca Xweda Ezze ve Celle di van erkanê îmanê Îslamê de nuqsaniyê me çêneke. Xweda Ezze ve Celle yanî li ser destê me zekatê bide dayîn me bide ji wan kesê ku zekatê dide ne ku zekatê dixwin û wextê ku Xwedê Teala wê ewkî de hinkî însan feqîr bî jî lazim e Xwedê Teala Ezze ve Celle heta Hezretî Elî dibê radiyallahu teala anhu eger feqîr kî li cî kî birçî bimîne îlahî Xwedê Teala zengîn kî bide ceza kirin. Xwedê Teala rizqê her kesê dişîne ema rizqê hinka li ser destê hinka dişîne. Ya zengîn û a jî rizqê filan feqîrî ez ê wî jî didim te tê zekata xwe bidî ji bo ku navbeyna însana qaynaşma çêve. Ji bo xatirê ku bîrlix û beraberlix çêbe. Yoxse ew ê daîm navbeyna însan de neyartî û dişmantî be.